Em dixwazin taybetî behsa ev oda operasyonê eva girêdayî bi trombêlê ê hewarî ve trombêlê ê ambulansan ve. Hinek ji me re şîrove kiriba, guftûgo kiriba. Xurfa me ya emeliyata bi rastî ji wa xizmetê ku em gelek dixwazin terkîz bikin serê û erke heyva sora Kurd e ku em bêjin bêhtirî xwe di milê rewşê ewarte de tedexul dike û xizmeta xwe pêşkêş dike. Heger ew rewşê ewarte sedema wê em bêjin şerek bê yan felaketek bê, jiyana wa însanê ku jiyana wa di xetertiyê de ku xilas bike. Ji bo vê yekê jî bi rastî me bi gelek îmkanê hindik û biçûk me dest pê kir. Niha ke em gihane bi dehê navenda ê navendê ewarte, 60 ambulans, ev navend û ambulans bilav kirine seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî. Me terkîz jî kiriye ser em bêjin cihên bajarok û gund û gundewarê ku derdora wê xizmetê tenduristî nînin. Yanî rewşê ewarte ne tenê em bêjin şerek e yan birîndarek e. Gelek cara em bêjin ji newbare bûyê ji tehessusê rast e, ji tehessusê ji newbekere bûyê ji Temamen ji gezkirina xas li milê gunda ev gelek tê jiyan kirin. Ji meselen gezeke tu pişka bê zarok bin yan mezin bin jiyana xwe ji dest didin ji ber heta ku ji wî gundî belkî digihine bajar nêzî zêdetirî hin gund hene zêdeyî du saetan navbera wa de ye. Ji bo vê yekê me gelek nuqte stratejî me tehdîd kirine ku xidmeta tenduristî lê nîne. Mînak em bêjin Tilkoçer, Tahûnê, Sirya navberê Duwelî û Qamişlo heta Tilkoçer ew xeta han navendê ê ewarte ne tişteke yanî bêjin lezgîn rewşeke tenduristî ku tedexuleke lezgîn jê re bivê weke ledixat û ew di nefsa navendê de îlac dikin. Kesekî nezîf pê re çêbûbê, kesekî nobeke celta hat pê de. Tiştê sereke yanî xidmatê îsafê ewelî ji we re pêşkêş dikin û ê ku pêwîstiya wê bî yekser bi ambulansa bi eynî ambulansa digihênin nexweşxaneyê tenduristî. Tîmê me hemû perwerdekirî ne salane ji ber em bêjin di bijîşkî de di tenduristî de her û her tiştê nû derdikevin. Salane ew stafê heyî perwerdê we her perwerde ku di dewsiya jî derbas dibin ji bo asteke xwe yî baş xurt hebin karîbin ji ber ew asta ha wê bandor bike ser xizmeta ku didin wan nexweşan. Taban ew nuqteyê ku em behsê dikin 24 saeta di kar de ne û ambulans jî hene.